Belê êrîş û kiryarên pkk li dijî Herêma Kurdistanê aloziyên ku pkk li Herêma Kurdistanê peyda dike dibe nakokî ji bo Herêma Kurdistanê her wiha aloziyên ku li herêmê pêk tîne. Şirîn Salak Ehmed endama Desteya Çavdêrî û Dûvçûna Mekteba Siyasî ya pdk û çalakvana sivîl mêvanê min li stûdyoyê ye. Bi xêr hatî Xatû Şîrîn. Gelek spas. Şîrîn Xan niha dema dawî de pkk êrîşên xwe beramberî hêza parastina Kurdistanê, pêşmergeyên Kurdistanê zêde kirin, alozî zêde kirine. Egera vê yekê tu bi çi ve girê dide? Belê, gelek spas. Bi rastî ez hez dikim tu derfetê bidiye min Kak Cemal, ez vegerime ve mêjûya Destpêka destpêkirina evê rêkxistina siyasî. Em ê werine ser wa pirsa bes yanî tu tu van kiryarên pkk çawa dinirxînî ku dema dawî de zêde kirin? Belê bêguman veşartinî ne ku ev pêngav û an ev çalakiyên ku pkk li Herêma Kurdistanê nav axa Herêma Kurdistanê dijî Herêma Kurdistanê û dijî Pêşmergê Herêma Kurdistanê encam dide pêşîlkarî ye. Zêdegavî ye û dagîrkirin e û sererayî wê çendê jî evroke hêzên pkk bûye egerek ku dujminên dagîrker yan bêjin dewleta Tirka ya dagîrker îna ser axa Herêma Kurdistanê û bi dirêjahiya hindek deveran 50 kîlometra hindek deveran 30 heta 25 kîlometra 12 kîlometra axa Herêma Kurdistanê dagîr kiriye ji pêxemet pkk. Ku bi rastî pkk heriş wabêjîn salên heştêya de heta nûke girê û alozî û astengî bûye bo evê herêmên tenanet nek tenha Herêma Kurdistanê bigire parçeyên dî lê vê dûmahîkê ew zerer û ziyanên ku pkk Herêma Kurdistanê dayî û bi taybetî li hawlatiyên Sinûrê ewên ku ser sinûrê Herêma Kurdistanê yan bêjin bajarên sinûrî yên Herêma Kurdistanê dayî bi rastî cihê daxê ye. Mirov nizane çi bêjit ev rûke xwîna pêşmergeyekê Kurd, hawlatiyekê Kurd bi destê şervanekê Kurd yan hêzên PKK bête riştin û ev rûke li ber çavê dijminan ku em dizanîn dewleta em bêjin axa Kurdistanê dagîrkiriye ji layê dewleta Tirkiya ve Îranê, Iraqê û Sûriya ve û ev rûke bi rastî pkk van kiryara encam didit cihê daxê ye bi rastî û çi hesta kurdayetî jî di vê çendê de Em vegerine ser kiryarên pkk li parçeyên din ên Kurdistanê ku kirî ku îro li Herêma Kurdistanê gihandiye astekî hîn bilindtir. Niha li Bakurê Kurdistanê pkk gava ku 81 parlamenterê hdp hatin hilbijartin, bi sedan şaredarên Kurd hatin hilbijartin li Bakurê Kurdistanê, pkk siyaseta hendeka birêvebir ya ku bû egera têkçûna van destkeftan hemiyan. Yanî vê siyaseta pkk ya ku di demên destkeftên Kurd pêk tên de bilindkirina asta xerabkirinê. Xerabkirinê, belê. Te gelek can amaje pê da. Te te wekî dibêjin amajeyeka can pê da. Her dema ku Kurd digehine destkeft û encamekê bo hebûna babêjîn qewareyekê Kurdî, destkeftekê bo netewa Kurd resen pkk têt û ew ê qewarê yan ew ê projeyê yan ew ê helwîstê têk did. Min got eger em bên berê xwe bidinê evroke Li Bakur wek cenabê te amaje pê dayî, ew destkeftên ku partên siyasiyên li Bakur bi dest xwe ve xistîn, bi maweyekê gelek kurt de pkk bî sebebê hindê ku ew ji nav çû. Ev rûke bi hezaran, bi sedan genc û siyasetmedarên Kurda li zîndana de ne. Bi hindeka bi sedsal, hindeka bi çend sal, bi heta temenê wan hukmê zîndaniyê li ser wan e. Yanî bi rastî ev e jî her dîsa ve ez bêjim ji encamê ew taktîk û ew stratîca ku pkk ev rûke cêbecê dikitin li deverê de bi taybetî li Bakur bibûre. Li Bakur pkk kiryarê pkk bûne egerê hindê ku ev rûke hesta kurdayetî gelek lawaz bûye. Çunke pkk ev rûke li armanca yan bêjin peyama wê, şiara wê ev ye, em ne dijî alayê ne. Em ne dijî teqsîmkirina an bêjin cudakirina axa yekparçeyiya axa axê ne. Em ne dijî federalîzmê û evan tiştan e. Baş e pa bo pisyar li vêrê ev e. Erê pkk armanca te çi ye? Em zanîn Kek Cemal destpêka damezrandina evê partê li sala 74ê wekû grûpeka grûpa bi navê Apoçiyan wextê dest pê kirin ewan grûpa karê wî çi bî? Li vêrê gelek fere Kurdên me yên Bakur, Kurdên me yên her çarpanca bi wan aşkira bit, bi wan ron bit û zelal bit ev çend e ku her ji destpêka wekî dibêjin hêj wekû grûpa Apocuyan sala 74ê heta sala 78ê ku ev parte wekû parteka resmî hatiye nasandin, karê wê, çalakiyên wê bes ji navbirina ehzabên, hizbên siyasî yên Kurdî yên Bakur bû. Bo nimûne Hizba MAP, bo nimûne Hizba Rizgarî, Partî Demokratî Kurdistan li Bakurê we hizbên dî û kadir û kesanên kurdperwerên wê hizbê. Li salê heştî de bi heman şêwe li sala 83 dîsa ve PKK bî sebebê hindê ku Tirkiya hicûm îna ser pêşmergên Partî Demokratî Kurdistan netîce de ez bêjim Nêzîkî 50 pêşmerge hatin kuştin. Yanî hindî ku PKK hebûye, qonax bi qonax her zerar û ziyan bi Kurdistanê û parçeyên Kurdistanê hebûye. Niha Rojavayê Kurdistanê diyalogeke Kurdî-Kurdî tê rêvebirin. Berpirsiyarên yekem ê PKK ku yekem kesê berpirsiyar navandin Cemîl Bayik bi xwe destnîşan kir ku li dijî diyaloga Kurdî-Kurdî ye. Got ku ji medyayê em agahdar dibin ku peywendî çêdibin. Ev yek nayê qebûlkirin. Xwest ku petrola ku li Herêma Kurdistanê derdikeve radestî rejîma Sûriye bê kirin û kiryarên hemberê Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyeyê neqebûlkirina, nepejirandina derbasbûna pêşmergeyên roj ku lawên Herêma Rojavayê Kurdistanê ne. Vê yekê tu çawa dibînî? Bi rastî jî tu gelek can amaje bi wan babeta dî. Cihê daxê ye her li sala 2012 bê ez bêjim demê ew kêşe û nakokiyên ku li roj li Sûriye bi taybetî li parça Rojava dirust bûyî PKK ew destêwerdanê dikirîn. Destpêkê bi rastî wekû Kurd me pê xweş bû me got yanî diyar e Dê netîce û encamek hebit lê bi mixabinî ve me dît li dûmahîkê de nek pkk destkeftek bi Kurda bi dest ve îna lê bigire çendîn hizar ez bawer im dûmahîk amar 14 hezar gencên Kurda kiç û kurên Kurda hatine kuştin li ser deverên Ereb yêt Sûriye bajarên Erebî yên Sûriye ku gencên Kurda dibirine wan devera bo şerê dijî DAIŞ. Ku zererek û ziyaneka zêde ket. Di netîce û encamê wê de me dît bajara Efrînê ku dilê Kurdistanê ye hate dagîrkirin ji layê Tirkiya ve û bi rastî jî çend deverên dî yanî berdewam belê bibûre de ez xilas bikim berdewam PKK bûye amrazek wesîleyek bo cêbecêkirina proja stratejîya dewleta dagîrkera Tirka bo nimûne Bi piştbestin bi mada 51 ya Mîsaqa Navneteweyî, Tirkiye ew destdirêjiye kir bo Efrînê û ev rûke dîsa ve her bi heman şêwe li Herêma Kurdistanê ku Tirkiye dibêjtin ew ew mîsaqa mada 51 ya Mîsaqa Navneteweyî dibêjtin ewa ku bi Îngilîzî dibêjinê Article 51 Self Defense yan wekî dibêjin bergiriya zatî ya şexsî ew ew madde dibêjtin eger her grûpeka çekdar ya ser bi dewletekê ve li dewleta cîran hêriş û hereşe bid bo dewleta dî ew dewlete dikare bo 5 kîlometra bêt ser sinûrî sinûrê xwe biparêzit lê îro me dît li Rojava çend kîlometra bajarek dagîr kir. Efrîn dagîr kir, ev roke zimanê Efrîn, ev roke diravê Efrîn bi Tirkî ye. Îro li Başûr, Kurdistana Başûr li Heftanînê 50 kîlometra dewleta Tirkiye daxil bûye bi hêcet û bihaneya babêjîn bi hevkarî û tensîqa li gel hêzên PKK daxil bûye û her wesa li hindek devera wek min gotî 20 kîlometr ez bawer im ez bawer im bi rastî ez bawer im. Eger tu berê xwe bidiyê mêjûya pkk heta noke û aşkira ye ku gelek ji seran û serkirdên pkk li gel mîta Tirka bîne, endamên mîta Tirka bîne her ji destpêka damezrandinê heta noke. Ez wê bawerê me, ez li wê bawerê me pkk ne hizbeka Kurdî ye, ne peyameka Kurdî û Kurdayetî heye. Destpêkê digotin çar parçê Kurdistanê û noke dibêjin Her em ne dijî parçekirinê û ne dijî alayê û ne dijî ev Birêz Şêrîn her duê çerçeva te gotî de nuha mesela peywendiyên pkk li gel Tehranê weke peywendiyeke wisa tê nirxandin ku Tehran pkk wekî hêzeke xwe yî bergirî dibîne û heta peywendiyên pkk bi wan aliyên ku grûbên ku ji Îranê ve têne piştgirîkirin taybetî jî di nav Heşda Şe'bî de xwe rêxistin kirin. Yanî sekna Iraqê bi taybetî di vê babetê de ku rêkeftineke Şingalê hate kirin, Bexda li gel Hewlêrê bi çavnêriya Neteweyên Yekgirtî rêkeftin îmze kir. Bexda çima di wê babetê de helwesteke cidî wernagire? Rast e. Tu dizanê Kek Cemal ev ev hende rêkeftinên siyasiyê di bin ve ne. Em hemî dizanên ev rûke li Rojhelata Naverast de bi taybetî li devera me wekû dewletê cîranê me hindek dewlet hevalê hev hevin û hindek jî ne. Bêguman aşkera ye ku ev rûke hindek hêzên siyasî li Herêma Kurdistanê û li gel pkk balê em bêjîn li gel Îranê ne û li gel Îran wate Iraq yek in û her wesa layenê dî. Bêguman îro Îran wekû dijminekê Herêma Kurdistanê bi taybetî piştî hem berî referandomê û piştî referandomê bi aşkirayî dijminatiya xwe diyar dikitin û hemû hewl û bizava did bo nehêlana vê qewara Herêma Kurdistanê, jinavbirina Herêma Kurdistanê û sîstema federaliyê û ev roke bi mixabinî ve hizba pkk wekû hizbeka kurdî ku xwe dite nasîn li ser saha her çar parçê Kurdistanê ev roke li pal Îranê û Iraqê dijminatiya Herêma Kurdistanê dikit aşkira ye. Gelek aşkira ye û em bêne ser Iraqê û mewqifê Iraqê di vî biwarî de bi rastî tu dizanî Kak Cemal Li gorî madda 67 ya distûrê Iraqê parastina ax ax û sinûrên Iraqê û her wesa iqlîm an bêjîm Herêma Kurdistanê di desthilatdariya Iraqê de ye wate erkê Iraqê ye, mafê Iraqê ye. Her wesa mafê serokê Iraqê ye ku vê axê biparêzit, vî sinûrî biparêztin, êminahiya asayişa hawlatiya biparêztin. Erê Iraqê evrûke çi helwêstek hebûye? Iraq dişêtin. Iraqê ew mafe heye ku şikayeta xwe bi em pêşkêşî emna qewmî bikitin. Ez werime pirsa de wî Şirîn Xan nuha pkk diyar dike ku aloziya wî her li gel PDK ye. Wisa diyar dike, medya wa wisa diyar dike, bi rastî ev aloziya ku pkk dirûst dike li Herêma Kurdistanê li dijî keyana Herêma Kurdistanê, Li dijî Partiya Demokrat a Kurdistanê ye, ne li dijî keyana Kurdistanê ye, ne li dijî ewleyî û aştî û aramiya li Herêma Kurdistanê. Bêşik, bêşik me îro me herêmeka bi nav Herêma Kurdistanê me heye. Ev herême ya bûye hewandingehek bo her çar parçê diyên Kurdistanê. Bo her kurdekê ev roke dikevte jêr azar û eşkenca welatên dagîrker, ev roke ew parçe bûye landik bo wana, hewîngeh bo wana û ev roke bi mixabinî ve em ê dibînin Bi van kiryarên dijminkarane yên pkk, pkk wekiriye ku êminahî û aramiya vê herêmê têk çûtin. Çunke dijminatiya wek te gotî qewara Herêma Kurdistanê rast e pkk bi aşkirayî bi zelalî xuya dike ku dijî Partî Demokratîk Kurdistan e. Her ji destpêkê we bûye. Her ji destpêkê eger tu berê xwe dî mîdya wana Her dijî Partî Demokratîk Kurdistan bûye. Çunke wek min got her ji destpêka damezirandina vê partiyê heta noke dijî her parteka kurdperwer bûye, her parteka kurdî bûye. Ewî divêt hemî partê kurdî ji nav biçin. Û bêguman Partî Demokratîk Kurdistan helgir û armanca wê. Hebûna qewareyeka kurdî, hebûna çiyanekê kurdî ye. Lewma jî ev e bi hemî rengî bi hevkarî digel dujmina bi taybetî digel Tirkiya dijî vê qewarê ye ji ber ku divên ev qeware ev herême nemînit û ev kiryarê te encam bidin û di netîce û encam de ev kiryarê tenê bi dijî hawlatiyên Herêma Kurdistanê ne evroke Teqrîben nêzîkî 400 gundên Herêma Kurdistanê dagîrkirî ne ji dest ji pêxemet wana çi ew hindek devera ew tê de ne çi hindek devera jî îro Tirkiye tê de hatiye tê de û êmnahî û asayişa deverê têk çûye bi rastî çi guneha me ye yanî serdemê Rejîma Be'es Saddamî bi çekê kîmyayî bi hemî şêwa dijî Kurdan kar kir, gundên me wêran kirin. Îro careka dî piştî serhildanê em zivirên me gundên xwe ava kirin, careka dî pkk bûye egerê hindê ku tehdayê li me û hemî hawlatiya kiriye ku em ji navçên xwe dûr kirîne bi rastî. Belê spas bo te Şirîn Salih Ehmed, endama Desteya Çavdêrî û Dûvçûna Mekteba Siyasî ya pdk û çalakvana sivîl gotin mêvana. Gelek spas bo we jî, gelek spas.